Banga Aşitî û Civaka Demokratîk. Pkk di sedsalan bîstan de di sedsala herî tund û dîrokî de ava bû. Zemîna ku pkk tê de hat afirandin, zemîna du şerên cîhanê, zemîna du şerên cîhanê reel sosyalîzm û dema şer li ser cîhanê de bû. Di vê zemînê de înkarkirina rastiya Kurdan, qedexekirina azadiyan, bi taybetî jî qedexekirina azadiya ramanê li dar bû. Di vê wa teorî, bername, stratejî û taktîkên bandora rastiya pergala reel sosyalîst da sedsalê di ser ve ava bû û çêbûyî. Di sedsalan 1990 de ji ber sedemê navxweyî hilweşina reel sosyalîzmê şikestina înkara nasnameya û welat û pêşgirtiyan azadiya ramanê bû sedem ku wateya xwe biguherînin û xwe yê dubare bikin. Ber vê yekî ew jî wekî yên din hatî dawiya jiyanê xwe pêwîst e bi fesekirin wê heyî xwe feseh bikin. Têkiliyên Kurdan û Tirkan di dîroka zêdetirî 1000 salan de Tirkan û Kurdan ji bo hebûn û bi domînên jî li dijî hêzên hegemonîk li ser piyan bimînin her tim pêwîstî dîtinin ku bi dilbarî û nava tifaqeyekê de bimînin. 200 salên dawiyên modernîteya kapîtalîst şikandina wê tifaqê ye û xwe kiriye armanc. Hêzêk bandor li wan bûye legal bingehê xwe yên çînî xizmeta wê yekî esas girtine. Ew pêvajo şoreviyên yekrengî û komarê leztir bibe. Erka serekê ew ê ku ji têkiliyê dîrokiya îro şikestiyî bi ruhê biratî û yekîtiya tevî em baweriyên bi ji pêşguh nekin û ji nû ve bi rêxistin bikin. Pêwestiya civaka demokratîk şeneger e. PKK di dîroka komarê de tevgera serhildandin û şîdetê ya herî dirêj û berfireh e. Li ber ku riya siyaseta demokratîk girtî bû, PKK bihêz bû û bi destek stend. Netew dewletên cuda, federasyon, xweseriya îdarî û çareseriyên kulturîst ku encama pêwîsta netewa perfexistina tundîn nikarin ji sosyalîja civakê dîrokî re bibin bersîv. Rêzgirtina nasnameyan, azadiya ramana, rêxistinbûna demokratîk, avakirina civak û aborî û siyasî hemû pêkhatiyên tenê hebûn jî civak û qada siyasiya demokratîk mimkun e. Sedsala duyemîn a Komarê tenê dema ku bi demokrasiya were tacîdarkirin, dikare bibe xwedî yekîtî û berdevmiyarek mayînde. Ji demokrasiye pêk û tu riyek lêgerîna pergalan û bêkenîna wan tune ye û ne mimkun e. Lihevkirina demokratîk rêbeza bingehayê ne. Divê zimanê serdema aşitî û civaka demokratîk jî gorî vê rastiyê bi pêşxistin bibe. Banka ku Berêz Dewlet Bahçelî kir, îradeya ku Berêz Serokkomar nîşan da û nêzîkatiya erîniyên partiyên din jî ew jî pêvajo ava kir, ez jî di vê pêvajoyê de banga. Çekdanînê dikim û ez berpirsariya dîrokê ya banga hilgirtinê ser xwe dikim. Yanî vêya ez kanim hepkî vekim. Bunun soru ez vê tiştî distînim ser xwe. Çawa ku civak û partiyê hemdem ku hebûna wê bi darê zorê nehatî bidawîkirin, hûn jî dilbarî kongreya xwe bicivînin û biryarê xwe bistînin. Divê hemû kom çekê xwe deynin û pkk xwe fesih bikin. Ez silavê xwe ji hemû kesan re dişînim, bi baweriya jiyana hevpar dikim û guh bidin banga min. Berêz Abdullah Öcalan.